Em weke navçeya Tirbespiyê bi temamê gelê wê nakê ev hemle me dest pê kiriye, hemla tewqî'a ji bo xatirê Rêber Apo, ji ber ku ev du sal e em tega agahiyê ji Rêberê xwe nabînin. Em bi navê em bi navê Meclisê Malbatê Şehîda bi navê navçeya Tirbespiyê em vê hemlê rabûna. Rastî jî em ê xwe serok serokê xwe xwedî derkevin. Em ti cara em li serokê xwe bi tenê nahêlin. Banga me ji raya giştî re heye. Ew ê got bê mafê mirovan e. Ew ê got dibêjin dibê em hiqûqnas in. Ew dibêjin ka mafê serokê me li ku derê ye. Em weke gelê dinyayê timamî em dawa azadiya serokê xwe dikin. Em serokê xwe em dixwazin serokê xwe azad bikin. Êdî nema têrê dike ku em bê bê serok jiyan nabê. Gereka em rabine ser xwe. Em serokê xwe ji neqeba çar dîwara derxin carê me digot rêberê gelê Kurd. Em e rêberê mirovahiyê ye. Rêberê dinyayê tevayî ye. Gerek e rêberê me derkeve ji neqeba çar dîwara. Banka me ji dewleta Tirk re heye, dewleta dagirker, dewleta ku mafê mirova û dinyayê temamî binpê kiriye. Banga me jê re heye, bere serokê me berdê serokê çi melayîna dinyayê tevayî ye. Em azadiya serokê xwe dixwazin. Banga min ji dinyayê tevayî re heye, îro li serokatî xwedî derkevin. Ji ber ku ne serokê yanî Kurda tenê ye, serokê mirovahiyê ye. Bakê banga min ji hemû kesî re heye. Em azadiya serokê xwe dixwazin, em ê li serokê xwe xwedî derkevin. Heta serokê me ji neqeba çar dîwara dernekeve em jin, em nabê em azad in. Ji ber ku ê ku jin ji nav çar dîwara derxist serok e, ê ku jin kire xwedî maf serok e. Em weke jin em ê li serokê xwe xwedî derkevin, em ê serokê xwe azad bikin û bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo.